Di çarçovê çalakiyên rêkxirawa YPP ya Îtalî ku hemî pêkhatên Mosilê bigehînte hevdu, rabûye bi encamdana mihrecanekê li jêr durîşmê Huner me kom diket. Di evê mihrecanê de gelek jinan beşdarî kiribûn bi hunerê karên destî û berhemên xwe nimayîşt kirin. Her wesa ew keçên beşdarbûy wesa diyar dikin ku hunerê karên destî û bi taybet li cem jinan niha berew zêdebûnê ye. Ji ber ku li serdemê çekdarên DAIŞ ev şiyane hemî hatibûne binaxkirin û çalakiyên wesa çi caran netihatine kirin. Piştî Mûsil rabûye ser pênc xwe, li wî demî jinan zanî bihayê demî çend e. Eve tiştekî baş e me hest bi bihayê demî kir û me hest bi demî bi xwe kir. Me hest kir ku jinê arezûyên wê binax kiribûn. Eger ew bit ku ew şiyanê heyên beriya hatina DAIŞ'ê û tirsa li ser demê DAIŞ'ê li cem dayik û bavan, belê noke nemaye û ew tirs çû, lewma reftara dayik û bavan bi êk carê hate guhorîn û bûne harîkarên kiçên xwe da ku karekê baş pêşkêş bikin. Dîsan beşdarbûyên evê mihrecanê dixwazin ji hikûmetê harîkariya wan bikin bê gorey arezûyên wan. Ji ber ku niha xelkekê zor qesta bazarên wesa diketin û daxwaz gelek li ser berhemên evan jinan hene. Em dixwazîn layenek harîkariya me biket, ji ber ku noke em li zankoyê derçûyîne û em bêkar în. Arezûya min dîr e ji taybetmendiya bawernama min. Ew cefer e harîkarî bihête kirin û cihekê taybet bihête damezrandin bo karê me. Her çende çi cihên taybet nînin ji bo nimayîşkirina karên destî li bajarê Mûsilê. Bes karên destî niha boyne diyarde û bi taybet li cem kiç û jinên Mîsilî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil.